Belê li ser desteserkirina mal û milkên welatiyan ji aliyê PKK ve li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê ji ber xwe bidim mêvanê xwe Birêz Nûreddîn Osman rojnamevan ku min re li stûdyoya Arkê silav û rêz Birêz Nûreddîn destpêkê de kiryara PKK ya desteserkirina bi dehan malên welatiyên Kurd li Rojavayê Kurdistanê li bajarê Qamişlo bi taybetî ji şirove jê re tê kirin. Destpêkê destxweşiyê li we dikim silav û rêz bo temaşevanê we teva. Silav ji bo wan kesayê ku malê wan jî hatine ber talan kirinê yanî hêvîdar in zû zû mafê wan wan vegere. Yanî ev e dide xuyanîkirin ku pkk yanî çavsoriya li milet dike bê guman yanî ti biyanû jêr tune ti bihane jêr tune yî dibêje ku dahatî xuyanîkirin ji gelek aliyê çare bêjin çavdêr yan ji aliyê çavkaniyan ve bihaneya pkk dibêje evana milkê dewletê. Belê. Baş e. Em dizanin hûn û dewletê ji sala 2011 de ji xwe hûn eşkere bûne zilamê dewletê. Ne hev, ne hevkarê wê û ne hevparê wê ne jî ne şirîkê wê ne jî bes zilamê wê ne, xizmetkarê dewletê ne. Niha çi çêbûyî heyanî ku hûn û dewletê ketine qirka hev de di destê xwe de yên ser malê wê. Ma ne hûn hevalê hev in, xizmetkarê wan in. Yanî ev bihane derew e. Ji ber ew gava gi bi rastî heger ez bêjim derew e, Û bela wana bê na ev rast em bûne dijminê dewletê û em destê xwe ser van em malê dewletê datîne. Baş e berî giti van mala evê xelkê kurd tê de ne heta lew malê dewletê bijî heta lew ne malê welatiya bijî heger bi rastî tu dixwazî êşê bigîne dewleta Sûrî ne bigîne vana evê tê de kerem bik destê xwe dên ser metar. Va metarê Qamişlo heye ê dewletê yekî kurd tê de ne mustefîd e. Belkî heger xwedênek ew nexweşê kurd feqîr û pê diri Şamê yana bi ê çaxê ew tişkî din em kar riyê din jî bo çana Şamê bibînin. Bes wek remziyeta dewletê di malê xelkê de bêtir remziyet heye ya di metar de. Tu bixwazî êşê ji dewletê re çêkir tê dest xwe dên ser ne ser metar. Ser gelek navendê din ê dewletê. Wa parêzgeha Hesekê her avahiya parêzgehê dest ser de. Em ê çi bikin ji wê parêzgehê mesela. Her dest dên ser cihên din ê dewletê rêvebirina xwe di Kurdistana Sûrî cîbicî dike di wir de. Her dest xwe ser wan de. Heger bi rastî tu dixwazî hedef ji vî karê te dewleta Sûrî ne ne welatê Kurdê Kurdistana Rojavayê. Wate armanc çi ye birêz Nûredîn? Ê armanc ev e. Xelkê adis bike. Yani dixwaze dest pê kir mesela zarok dest pê kirin mesele xwendinê, mesele girtina xwendingehê ê dewletê. Yani digot ji bona xelkê çi bihaneya wan em ê Kurdî bixwîn. Baş e. Û niha ev tiştê ku tu dixwazî ku bi Kurdî bixwîne Xelkê qebûl kirî bi kurdî bixwîne bes bi şertê ku tu jî bi wê şehda ku pê bixwîne pê bide wezifandin pê musteqbelekî jêr bîne. Bes na wela ez ê bi kurdî bixwînim dawî jî fêm nek û derkevin mutexelif nabe. Ev ji bo xatirê ku xelkê adis bike çû mesela xwendinê pê vekir ev ehlê tilaba tilab xwe ê giş medresa dûr ketin ê giş welat gişî dûr ket û reviya. Ev ji bo xwendingeha. Ji re çûn peymangeh girtin ê mamosta. Dîsa jî ê kurda tenê girtin. Ji bona çi? Got wela minhacê dewletê ew dike. Ew jî hinek din xelk reviyan, ê got nema pêşeroja wan nema diyar e, ew jî reviyan. Dûr çû mesela xwediyê dirasa, her yek divê hûn bacê bidin ser dirasê xwe. Patoza. Her kê nizam çi qeysî. Çûn ser xwediyê erda ka her kê alîkariyê. Yanî timî li ser vana teng dike. Niha jî gihayî ser vê meselê, wela ev xaniyana ê dewletê ne, kurd jî tê de ne, divê em wan jê derxin em ê têkevê ne. Baş e, gelek tiştê din ê dewletê hene, navendê dewletê ne. Ne ne xanî ne, navendê dewletê ne û karmendê dewletê tê de ne û belkî hinek ji wan navenda jî zererê li Kurdistanê dike. Madem tu dewletê ketine beramber hev, berî her tiştî her peykerê Beşar Esed û Hafiz Esed û Basil Esed bixîn tu madem tu dewletê bûne dijminê hev. Birêz Nûredîn, li gorî zanyariyan ku ev kiryar ji aliyê PKK'ê ve hatiye encamdan, Helwêsta rêveberiya PYD'ê, bêdengiya rêveberiya PYD'ê çi şirove tê kirin? Nexasim ku ev kiryar li pêş çavê rêveberiya PYD'ê tê kirin. Xwedê tiştê em giş zanin, ez bêjim tu jî zanin, xelk jî zanin, PYD ne tiştek e. Wek bêje lîstokeke destê PKK'ê de. PKK ji xwe re vir dibû, vir ditîn kadro ne êg ji Bakurê Kurdistanê hatine, êg ji derên din jî hatine, êg girêdanan bi PKK'ê ve heye. Evana ev navên din in PYD û û nizanim desteya nizam çi û tev çi navî li xwe dikin tev deme û qesede û mesede vana giştik lîstok in destê PKK'ê de û di pişt re PKK jî lîstokeke di destê van dewletê ku Kurdistan dagîr kirine û PKK bi rê vê dibe. Eger ev gotina min baş em ê li derewê biqelibînin. Wir ser kiryarê we, kiryarê wan gotina min piştrast dike. Hemû gavê ku avêtine dijî Kurdê Kurdistana Sûrî ne û dijî hemû Kurdê parçê din e. Ti ala Kurdistanê qebûl nake ji bo kê? Kurd ji vê alê hez dikin. Bi Xwedê ji şerq û xerb, ji başûr û bakur tu kê bigire, ji vê ala Kurdistanê hez dikin a girok di hundirê de gişta qebûl kirî ser xwe. Çima pkk tenê qebûl nake û îhtîramê li rêza vî miletî nagire û ala vîna qebûl nake? Çima navê Kurdistanê qebûl nake? Çima navê pêşmerga qebûl nake? Çima simbolê Kurda qebûl nake? Hemû an ja ser mesela hêza hêzê jî. Kurdistana Rojava niha tu bên têx bin hûrbîniyê di micherê de hêzê rejîmê tê de hene. Ê Sotoro tê de ne, ê Mihemed Faris tê de bûn, Daiş ket tê, Tirkî ket tê, opozîsyon ket tê, Nusra ket serê kaniyê. Kê dixwaze? Ev giş hatin bes got çê nabe pêşmergê Kurdistana Sûrî pêşmergê Roj tê de bin. Yani evana zarê mantiqê ne. Û ji xwe yek ji wan çînê hatine armanckirin ji aliyê PKK jî malbatê pêşmergê rojê jî ew mecbîr kirin behs bikin. Ew jî hatin ketin ber êrîşê wan de. Propaganda reş dijî wan çê dikirin, diçûn xelk tanîn bavê bavê wan pêşmerge ehlê wan tanîn wan bi fişara zext û zorê wan bin terhîbê de digotin dijî zarokê xwe biştexilin û xiyanet bi wan pêşmerge vedikirin û digotin wila bi çi meaşê xwe ji Tirkî stînin zam çawa Û gelek tiştê din bes ji bona van van malbatan reş bikin di çavê civaka Kurdistana Sûrî de û van zaroka jî evê gi nav pêşmerga de ne navê wan jî reş bikin û sumeta wan jî têk bidin. Ev giştik baş e. Ev giştik kî wilo dike heger ne yek dijminê Kurda be. Bil'eks dijminê Kurda ne wêrin wilo bikin. Ji ber çi anega ki Tirkî dev bavêj pêşmerga ya rejîma Sûrî ya a Iraqê ya Îranê wê xelk giştik bi dora pêşmerga ve hemû. Çima ji ber gava ev dewletana êrîşî aliyekî kurdî dikin, kurd xwe li wî alî digirin dibêjin madem ev dewletana şerê vî kurdî dike demek ev kurd baş e. Îja ev ana ev dewletana nema êrîşî xwe ji kurda tîne, çima ji ber yekî din heye êrîşî kurda dike. Kî ye ev ev a girte nav lê kirin. Rêveberiya xweser e, nizam tevdem e, nizam çi navî xwe dikin ji xwe navê wan nema tên hafizkirin ji ber ku ew qas nav xwe dikin sabitê qewmî li cem wan tine. Navê Kurdistaniyetê li xwe nakin, ala Kurdistaniyetê li xwe nakin, ev navê din mutehewil in, timî navekî ji xwe tîne û mixabin miletê gidayî di wan mejiyê wan hatî şuştin. Heya sibê ez van gotina bêjim, ez ewilo bê va şar û va mişar em bikin nekin nema yeqîn dikin. Xwezî rojkê li xwe veger ev cumhurana. Baş e ji bo kê? Ka Kurdistana Rojava ew xewna gi berî 10 sala we firot xelkê. We ji wan got em ê vê derê em ê dûrî rejîmê bibin. Em ne dikevin nav şerê rejîmê de û ne dikevin navê opozisyonê de. Em ne derdikevin muzahara didê rejîmê û ne jê me ji vanayî. Bela wek Hums û Hema li me neyê, bela top û teyara li me nexe. Ji bona ku em serbest bijîn ev ne şerê me ye. Ji bona miletê me ser xwe be û teke nekev ber komkujiya din e. Baş e ne te berî 10 sal ev got? Va ev 10 sal qediya. Ka çi komkujî çê li Sûrî de çêbûyî û cem me jî çênebûyî. Daiş ket Kobanê 500 heb şer jê kir şevkê kes nema zan kî û çi ye. Ji xeyrî ki me cazirê ki wan kirine. Daiş ket hepsa Hesekê de kes zan ki çilo çû. Niha jî bi wesateta eşaira tên serkirdeyên Daiş berdidin. Bes ev feqîrê ki ana binçavkirî ne ev îsal bi salayî di heps û zindanê wan di qebwa de kes zan li kur in. Xelk çarenivîsa wan nizane. Em kesî negotî ka em bibin wasite, xelk nema wêrê bibin wasite jî eşîrê Kurd a, van zilamê Kurd berdin bes. Ê Daiş erebek dire, divê ka vî Daişî ji min berd, bi hana wan çî wela destî bi xwînê sor nebûyî. Ma ev Kurdê ki te wan birin cem xwe destê wan bi xwînê sor bûbûn? Yanî tuhmetek nemayî bi Kurda ve nekiriyê û dawiya dawî jî xwe dike Kurd û dawiya dawî jî dibê ez min şeref û namûsa Kurda parastî û miletek heye jê çepka dixe. Di wextekê de ku Kurdistana Sûrî vala bûye. Bi Xwedê, bi Xwedê do û pêr û berî wê yewmiyen telîfon ji me tên. Ême em dibê heftiyekê sînor vebe belkî Kurdistana Sûrî vala bibe. Ê wir dibêjin dibê wellahî ne heftiyekê bela 24 saeta sînor vebe. Ê Tirkî bi, ê Başûrê Kurdistanê bi, ê kû derê bi bes em dixwazin birevin. Belê. Ka îja ev hikûmeta ku xwe kirî hikûmet, ev desthilata xwe ferd kirî ser xelkê. Heger bi rastî Kurdîtî pêr hebaya. Wê Kurd ji bo çi birevin? Ev Kurdê ku ev îsal 60 70 sal zilma rejîmê û Be'siya û muxaberata û zinara Erebî û hepsa Hesekê şewitandin û berî wê sînema Amûdê şewitandin û ev zilm û zordariya ku li Kurda dihat kirin kesî malê xwe û milkê xwe û ji ber rejîmê nedireviya. Ji ber herg rejîmê şerê Kurda dikir wek min a got Kurd bêtir li xwe vedihewin yekîtiya wan çêdibe. Lê gava ku kurmekî darê dikeve darê de ew dar kurmî dibe huşk dibe. Eva ne aneka ev ê ku direvin çima berê nedireviyan? Nûredîn belê. Sualeke Li aliyekî rêveberiya PYD'ê berî demekî wekû me dît ku bang li penaberên Kurd kir da ku vegerin li ser zêdên xwe. Li aliyê din dest dane li ser mal û milkên welatiyên Kurd. Ev yek çi şirove jê re tê kirin? Medersa derewayî. Baş e gava ku tu dixwazî xelk vegerin cem xwe bela xwe ji wan vek ewelen. Xêw tu tiştekî ji wan ne xedemata biqedimî tiştekî ji wan neqedimî bes bil muqabil bela xwe ji wan vek xelk narevin. Yanî Umer Osê hat cem me berî heft heşt sala Xwedê ge ENKSê û Îtîlaf muxadat kirin, em di Rûdaw de bûn got min dib min sê peyam ji Serokê Sûriya Beşar Esed aniyê ji bo Serok Barzanî wê çarê Serok Barzanî Serokê Herêmê bû got me hev min wî û zilamekî ji Hewlêrê me li otêlê me hevdû dît ser mesela girta berdana girtiya. Xorteke valê me ji Helebê hatibû girtin wî got destpêşxerî li cem me heye ez bi Başar re tem bi Beşar diştexilm çi xortê Kurdayî ez ê wan derxim. Navê hevalên we hebin dostên we hebin bidin min ez ê bi xwe re bim Şamê ez ê wan derxînim. Min çû navê xortekî dayê ser wî esasî îja iştixalî çêbû. Got min rîsalak ji serokê Sûrî Beşar Esed anî ji serokê Herêma Kurdistanê bi rêz Mesûd Barzanî re me anî. Mefadê wê peyamê çî sê xal in. Yek jê em naxwazin Kurdê Kurdistana Sûrî birevin bela vegerin cihê xwe. Em naxwazin Kurd enekesê têkevin nav îtîlafê de bela bê nav hikûmetê mifadata bike. A sisiya heger hikûmeta Kurdistanê ne ewleyî ser van penaberê em wan dixwazin vegerînin bela hikûmeta Kurdistanê pêşmerga bi wan bişîn. Ji bona ge ewle bibe ser heyata van kesê ku penaber bûne wextê ser cisir 50,000 şevkên derbas bûn wê 2013. Min jêr got Kak Mesûd yê kê ji vana qebûl nake. Ev rîsale te anî wê boş vegere. Got çilo min got eger tu dixwazî xelk vegerin ev desthilata te xistî destê PKK'ê de di destê PKK'ê de dixwazim cewaba te zelal bikim ji Bila em di mijarê de bin birêz Nûreddîn. Bi çi mafekî kadroyên PKK'ê dest dane li ser mal û milkên welatiyên Kurd? Çawa? Bi çi mafekî kadroyên PKK? Mafê tune yê. Ev zordarî û çavsorî li xelkê dike min ji te re got ew dixwazin xelkê tehcîr bikin. Îca bilmuqabil reklamekê, propagandakê muakis jêr çêdikin. Ma ma wê diz bê bê ji te re bê erê wele min dizî. Na dibêjin wele min ji te re parast yekî diz hebû min lê xist min ber rayî da îca ev parastina min kir ka heqê wê. Ew hatî nanê te dibe û dawî jî wî dizî û dawî jî wê nêvî li te vegerî û nîvê gibirî jî ji xwe re birî û ew nîvê li te vegerandî jî dîsa minetê li te dike dibê min min ev ji te re vegerand ne ez bame ev jî çûbaye û eyn vê çîrokê ji me re dibêje. Ne maf heye û ne tiştek çavsorî û dixwaze ev xelkê gimayî jî bireve û bi delîl aneka tu eye le'le te'în eye reqem ji xwe re lêxîn bêya bo va riya derketinê heyî tê derkeve. Bi Xwedê gitijêr be 20,000 dolar ji bo aîlakê jî mal û milkê xwe bifiroşî wê aîla xwe derxîne. Bes wextekê de rejîma Sûrî ew qas zilm û zordarî dikir wek niha berî wê jî min got kes ne musteed malê xwe firoş welatê xwe derkeve. Bes ji dû PKK wê xelk derkevin bi rastî. Gelek spas ji bo mêvanê min birêz Nûreddîn Osman rojnamevan li ser beşdarbûna te. Spas.